Niha li nêva Şingalê, nêva nêva eqlîm û dewletê ser Şingalê re em dibînin îhtîmameke bi Şingal nayê kirin. Îhtîmameke bi xelkê Şingal nayê te. Karesata bi serê Şingal de hatî xelkê kiçkok li pêş çavê xwe dibîne. Xelkê Şingalê îdî kiçkok vê îradeya vê vê karesata Serê Êzidîya de hatî Şingal û xelkê Şingal hemûyê de ne bes Êzidîya bi tenê jî. Xelcake dî vê îra vê bi serê Şingal hatî kiçik nabîne. Qebûl nakin ji ma ma dewlet bê weke Tirkiya me bide ber top û teyara ew jî. Ew cake dîtirê kir neyên raya Şingal nebin wa xelkê Şingal wa qelhal Nuhel Şingalî. Heke niha mala min li Elmanya ba ya li dewleteke Ewropî ba çi raya min li Şingalê de heye? Xelkê Şingalê niha malmîrat li bin van xaniyê diketî de divên raya wan bibin, divên raya van dak û xwîşka bibin. Ev dak û xwîşkê ji destê DAIŞ derketîn li xelkê Şingalê. Kesek mewcûd nêva a Eqlîm Kurdistan û nêva Bexdayê ser van planê ser Şingal datînin yek jê î hadir nebû. Heta heta yanî ciyê manî jî net hadir dibêjin ma ma peyvê ji kanala hilgirtiye heta nekê em zanibin çi tişt wê ba. Mefrûd peyva xelkê Şingalê bigirên heta bi Mesîhiya û Yahûdiya li Şingalê de heye. Di mal sêd Yahûdî Şingalê de ne divên raya wan bibin. Ka wan jî rayek. Nehdeh mal kenîseke fila Mesîhiya li Şingalê de ye. Lazim e raya wan jî bête malê wan jî xerab bûne. Ne bes ne bes ma wiha tê tiştekî Şingalî mihemiş be û heçê vê bi kêfa xwe Şingal bike û heçê bi vê qaymeqaymekî deyne û îdareke xwe çêbike. Ev tişt nayê te qebûlkirin. Alem alem qebûl nake. Bes bilanekê serok eşîr bên pêk bikin û wî tiştî bêjin Şingal rey qenc û ji miletê wan rey qenc. Heçê vê bilanekê ser hizba xwe be. Hizb Iraq beledekî demokratî ye. Dikewine ji gelek hizba dikewine. Heçî hizba daxilî qanûn li ehzab de ba, heqê wê heye hizba xwe bi rê ve biba. Binê qanûna ehzab çawa jê girti bi rêya a mufewdiyel ulya li întixabat e. Her yekî hizba xwe bi rê ve biba ne mişkîle ye. Bes serok eşîrê me vêne li xelkê xwe û li gelê xwe û li şehîdê xwe û li van dayik û xwişkê destê DAIŞ de bidin li van bibine xweyî yanî terka vê vî tiştî hemûyê bidin. Hema niha tu Şingalê de. Şingalê de ev rêza xaniya hemû ji min re, ev rêza terempêla me'redekî saxê me ba û Şingal azad nebe çi fêda min e jê? Biryareka ne cihê xwe de bû. Êzidî li nêv wê biryarê de nebûn, li wî cihê nebûn, cihêka tî de biryar dayîn Êzidî xwe weke bi jê weke ke Êzidî nas nekirin. Negotin bilanekê de Êzidî jî bêne ser vê biryarê hadir bin, em vêg re biryarekê bidin. Wan û Amerîka û hikûmeta Iraqê Wan destek daye ku do careke dî pêşmerga bîne ser axa Şingalê. Ev tiştekî ne li cihê xwe de ye. Weke 43 meha heşt me dîsanekê de pêşmergayê li ba me bû, li axa me de bû û digot axa me Kurdistan e û ferman hat wan jî nefsa çilo me baz da wan jî baz da. Hevalên me digotê ka silah em ber xwe bidin silah jî nedanê. Sisêy meha sê dîsanekê de hatin dîsanekê diviyan fermanekê rakin. Çira niha dibînin Êzidî li eman de ne û Êzidî rabûyne ser xwe û Êzidî li parastina xwe dikin. Zarokê dê Êzidiyayne ne parastina xwe dikin dîsanekê de divên bên dîsanekê de biryar danin dîsa pêşmerga vegerin ser axa Şingalê. Bila zanibin hikûmeta Iraqê jî wê dî jî kel jina me û kel zaroka me careke dî wan pêşmergê heka tiliya wan li fermana me de heyî û li girtina zarokên me û dayik û xwişkên me û xortên me de heyî careke dî jin qebûl nakin ew pêşmerga bên û zarokê Şingalê jî dibîjin ke pêşmerga hat careke dî fermana me yê rabê. Nuha em dîsanekê de dibîjin bila miletê me yê kampa nuha vedigeriya ser axa xwe û Şingala eman e dîsa nuha dibîjin çilo emanî eman ji Êzidiya re çêbûye em rabine dîsa vegerîn da em fermaneke Êzidiya çêkin. Ev tiştekî ne li cihê xwe de ye. Heke li me mabê em nahêlin pêşmerga vegerine ser axa me cake dî. Sê cara bazdan. Divên bên fermanekê ragin û bigina cara çarê baz bidin. Em qebûl nakin ne ji hikûmeta Iraqê re û ne jî ji pêşmerge re caka dî em pêşmerge ser axa Şingalê qebûl nakin. Li. Dijî meselî miletê Êzidî hemû ye ne bes jin jî li dijî hemûa ye. Ka çira biryarek nedan negotin em çin kampa holê vekolîn bikin heta niha hî bi hezara keçên me û dayikên me û zarokên me û xortên me li destê DAIŞ de mayne û hî gorên me dikomîn hemû li ber rojê ne hemû şewitîn çira biryareke wisa hikûmeta Iraqê neda nego ka bila Êzidî bên em biryarekê bidin em van gorê dikomîn ragin ji ber ev şeş sal derbas bûn ka çira negotin em cinûsayîtekî Êzidiya çêkin Çira tiştekî wisa negotin biryarekê din pêşmerga careke dî vegerîn hikûmeta Iraqê biryarekê pêşmerga re de vegerîn. Da dîsa fermanek li Êzidiya rabê. Wextê ferman rabû jî hikûmeta Iraqê û pêşmerga ferman li me rakir. Dîsa divên fermanekê li me rabikin. Çira negotin ka em van êxtî re xelas kin, ka em tiştekî ji van zarokê di êxtîm re bikin. Biryarekê din em li wê biryarê jî de nedihadir bin em qebûl nakin. Ew biryara dayên jî îşele biryara wan wê vala derkevê û em Kalma me avê mêçine pîşî, em nahêlin careke dî pêşmerga vegerîn. Em wê ramine ser xwe û em ên hayîro meşa me jî saet du meşa me yê dest pîka. Sibehî heta êvarî em bimeşîn jî û em ramine ser xwe daxweyaniya jî bidin û pêşmerge bê. Em çine pîşê jî em qebûl nakin. Çawa Miheme Xelîl hat wextê wî pişta xwe da Êzidiya ew jî Kurekî Êzidiya bû çawa pişta xwe da Êzidiya ji qayme qaymê çû ez sê cara wî jî terka me da çilo ew hat me nehêla ew careke dî bêta Şingal em nehêlin careke dî pêşmerga jî bîne Şingal bilanekê de hikûmeta Iraqê ba zanibê teyara her çendê li me din teyara tê li çayê Şingalê de xortê di Şingalê dikujê xortê di Êzidiya weke Zerdeşt weke Hemîd weke Cîlo hemû dikujê çiranekê de cêşê Iraqê re nebûye ser xwe daxuyaniyek jî heta niha daxuyaniyek jî bi tenê nedaye hevçendê teyara li çayê Şingalê de daxuyaniyek nedaye îro çe biryara dest bijê bila pêşmerge vegerin bila ew zanibê û pêşmerge jî zanibin em nahêlin pêşmerge vegerin. Ser destpêkê ez xêrhatina qinatê we dikim û ev derfet da me. Bi rastî jî em wekû jin wekû jinê Şingalê Vê biryara hatiye dayê nêva hikûmeta Iraqê û hikûmeta a Hewlêrê de. Ev biryareke ne cihê xwe bû. Em wek jin vî tiştî em qebûl nakin û em rê di vî tiştî digirin tiştê êke fermanê bîne serê me Êzidiya û bi rastî jî em hêdî meselen jina Êzidî, jina Şingalê ne weka berê ye. Ne weka berî î şeş sala ye. Niha jina Şingalê, jina Êzidî îrada wê heye. Xwe diparêzê, perwerde dîtiye. Êdî qebûl nake çi siyaseta qirêj û û meselen Tiştê berî î fermanê jina Êzidî ser xwe qebûl nake û xaseten meselen niha yanî niha jina Êzidî yanî xwe diparêzê yanî na mihtacî ti ti însanekî ye û ti meselen bêjin wek hêzê pêşmerge yanî hêzê pêşmerge berî yanî berî çend sala berî şeş sala yanî ew hêz ew pêşmerge li vê derê bûn. Yanî nuha jî jina Êzidî ê Şengalê yanî xwe pişta xwe germ dikir bi wan pêşmerge yanî digot pêşmerge hîmaya min dike pêşmerga me diparêzê yanî pêşmerge berî me baz da yanî me lê nêrî pêşmerge berî me baz da pêşmerge em hêlan hezar yanî bi hezara qîç û jin li destê DAIŞ hovane hêlan û pişta xwe da wan û reviyan çûn ê nuha jî. Niha jî biryara din li ser me din li ser jina Êzidî din yanî jina Êzidî li wir de ne amade ye. Yanî yanî jina Êzidî li wir de yanî narûniştiye. Çima çima siwal nakin nabêjin em ê çin em ê çin Şingalê de em ê tiştekî ji Êzidiya re bikin. Yanî hedefa wan çi ye? Hedefa wan dixwazin yanî yanî fermaneka dijî li serê Şingalê bînin. Yanî ew naxwazin meselen Şingal meselen em bêjin bi aman yanî bieyîşê. Yanî nuha nuha zarokê Şingalê yanî yanî bê tirs û ew serê xwe datînin ser balgoyê xwe dinivin. Çima? Yanî ne ew hêzê ê berî çend sala berî şeş sala li vê derê ne. Yanî em qebûl nakin. Yanî bi rastî jî ev biryara a ser Şingalê hatiye dayîn ev biryara na cihê xwe daye. Em vî tiştî qebûl nakin. Yanî heke ne muwafiqa me bê û ne muwafiqa gelê Êzidî bê û gelê Şingalê bê ev tişt nayê qebûlkirin.